Ji stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derê dem baş. Ez Elî Omer im, ez ê bultenek nû ji we re pêşkêş bikim, fermo ser nûçe. Hêzên Amerîkî yekemîn bingehên xwe Rojavayê Kurdistanê vala kirin û Lavrov û Oglû ser jinavbirina terorê li Sûriyê bi yekcar rêkeftin. Cîhan Ehmed dibêje ku PYD û rejêm yek malbat e û pêwendiyan wan wek kur û bav e û Elî Kiyalî spasiya pkk û PYD li ser karên ku ji rejêmê re li Sûriyê kirine û dê bi hev re bikin dike. Dem baş. Hêzên Amerîkî yekemîn bingeha xwe li Rojavayê Kurdistanê vala kirin. Ew jî piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya vekşana hêzên Amerîka ji Sûriyê. Hin jêderên ji Tirkiyê duh şembiyê gotin ku hêzên Amerîka yekemîn bingehê xwe li Rojavayê Kurdistanê vala kirin. Ew jî piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya vekêşana hêzên Amerîka ji Sûriyê bi giştî. Ajansa Anadoliya Tirkiye ji jêderên xwecihî yên bawerpêkirî ji parêzgeha Hesekê li Kurdistana Sûriyê bihîst ku Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka embareke xwe li bajarê Dêrikê yê bi ser heman parêzgehayê ve li Rojavayê Kurdistanê roja Îniya borî vala kirin. Heman jêderî serbar kir ku ew bingeh hejmarek embarên çekan li xwe digire û 50 leşkerên Amerîkî tê de kar dikin. Her wiha bal kişand ser wê yekê ku hejmarek otomobîlên cûrê Hummer û barhilgirên ku li wê bingehê bûn hatine şandin ji bo Iraqê. Her wiha tekezî li ser derketina leşkerên Amerîka yên di wê bingehê de kar dikin û çûna wan berev Iraqê kir. Ajansa Anadol her wiha amaje kir ku ew embar yek ji navendên belavkirina çekan e yên ku Amerîka dişand ji bo çekdarên bi ser PYD'ê ve. Tê zanîn ku hêzên Amerîka li Sûriyê li ser 18 bingehan belav kirîne. Berdevka bi navê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Cîhan Ehmed, pêwendiya PYD'ê bi rejêma Sûriyê re wek kur û bav pesend kir. Li aliyekî din, serkirdeyekî rejêmê spasiya çekdarên pkk û PYD'ê dike û dibêje, ew ê bi hev re şerê hemî hêzên biyanî di Sûriyê de bikin û yekbûna xaka Sûriyê biparêzin. Berdevka bi navê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Hesed ya ser bi PYD'ê ve Cîhan Ehmed, Dibêje ku PYD û rejêm yek malbat e û Elî Keyalî spasiya pkk û PYD'ê dike û dibêje ew ê bi hev re şerê hemî hêzên biyanî di Sûriyê de bikin û yekbûna xaka Sûriyê biparêzin. Berdevka bi navê Hêzên Sûriyeya Demokratîk Hesed Cîhan Ehmed pêwendiya PYD'ê bi rejêma Sûriyê re wek kur û bav pesend kir û got ku Hesedê bi derbasbûna rejêmê ji Minbicê re ye da ku Sûriya were parastin. Li aliyekî din, Elî Kiyalî Emîdê di hêzên rejêmê de spasiya çekdarên pkk û PYD'ê dike û dibêje beriya niha wan bi hev re li Lubnanê şerê Îsraîlê kiriye û îro jî ew ê bi hev re cardî şerê hemî hêzên dixwazin Sûriyê dagîr bikin, destwerdanê tê de bikin dê bikin û yekbûna xaka Sûriyê biparêzin. Ajansa Sputnik ya Rûsî li ser zarê Cîhan Ehmed bersiva wê derbarê daxuyaniya rejêmê derbasbûna Minbicê belav kir û got. Ew bi derbasbûna çekdarên rejêmê ji min bicêrine da ku ew Sûriyê biparêzin, ji ber ku Tirkiye dema ku piyên xwe li çi deverê deyne êdî qet ew hew jê derdikeve. Ehmed serbar kir ku ew rejêmê kar bi hev re dikin da ku rê li ber Tirkiyê derbasbûna Minbicê bigirin. Piştî wê yekê ew ê pirsgirêkên xwe yên navxweyî bi hev re çareser bikin. Berdewam kir û got, Em û rejêmê yek malbat in, wekî kur û bav. Pirsgirêkên xwe yên malê bê kesekî ji derve Em ê çareser bikin. Ehmed amaje kir ku ev rêkeftin li ser devera rojhilatî Feratê jî cîbcî dibe û ya giring li ba wan li gor Ehmed çarenivîsa milet e. Lêdwaneke din de beriya niha jî Cîhan Ehmed ji Spotting re daxuyanî û got, Ew Sûrî ne û ne Tirk in. Pirsgirêka wan bi rejêmê re hebe dê di nav xwe de çareser bikin. Deriyê wan ji danûstandinan re vekiriye û ew ê şerê rejêmê nekin. Şerê PYD'ê tenê bi Tirkiye û DAIŞ'ê re ye. Berdevka HSD'ê Cîhan Ehmed serbar kir ku Tirkiye dixwaze proseya PYD'ê ya demokratîk dê pêkve jiyana hemî pêkhatên Sûriyê ji nav bibe. Li gorî Ehmed, rejêma Esed ne li dijî wê yekê ye. Ji aliyekî din ve di heman babetê de Emîd Elî Kiyalî, serokê milîsên Berevaniya Niştimanî ya rejêmê ku bi Eşşebîha tê naskirin, yê ku hîn destê wî ji kuştin û eşkencekirina welatiyên Sûriyê Di komkujiya Elbeyda de li gundewarê Banyas ku 224 welatiyên Sûriyê şewitandin, kuştin û sivkayî bi termê wan kir bixwîne. Hin çalakvanan ji nava Minbicê derbasbûna hêzên rejêmê ji Minbicê re red kirin, tevî ku rejêmê doh ragihand ku ew derbas bûne. Li aliyekî din Tirkiye û çekdarên opozisyonê xwe li ser sînorê hevbeş bi Minbicê re amade kirine da ku derbas bibin. Her du wezîrên derve yên Rûsyê Sergey Lavrov û hevşanibiyê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu ragihandin ku Rûsya û Tirkiye li ser pêwîstiya ji navbirina hemî rêxistinên terorîst, hemahengkirina proseyên bejayî li Sûriyê rêkeftin. Her du wezîrên derve yên Rûsyê Sergey Lavrov û hevşanê wî yê Tirkiyê Mewlûd Çawîşoglu ragihandin ku her du welatên wan li ser pêwîstiya ji navbirina hemî rêxistinên terorîst û li ser hemahengkirina proseyên bejayî li Sûriyê rêkeftin. Piştî ku Amerîka di hefteya borî de biryara vekişana hêzên xwe ji Sûriyê ragihand. Mewlûd Çawîş Oxlo di kongreyekî rojnamevaniyê hevbeş de li gel hevşanê xwe Sergî Lavrov li Moskoyê doh şemiyê ragihand, Enqera û Mosko ser pêwîstiya ji navbirina hemî rêxistinên terorîst bi yekcar rêkeftin, wek amajeyekê bi çekdarên pkk û PYD ku Tirkiye wan bi rêxistinên terorîst pesend dike û Enqera alîkariya pêwîst li gel Mosko û Tehranê derbarê Sûriyê û ji aliyê herêmî ve dike. Ji aliyê xwe ve û piştî danûstandinên her du aliyan bi dawî hatin, Lavrov got ku Rûsya û Tirkiye gihiştine rêkeftinekê derbarê çawaniya hemahengiya kar ya ku dê nûnerên leşkerî yê her du welatan bi hev re li ser erdê berdewam bikin û di çarçoveya rewşine nû de, di çarçoveya dîtinekê ku metirsiyên terorîstan li Sûriyê bi yek car ji kok rake. Lavrov amaje bi wê yekê kir ku gavên bên bo cîbicîkirina karên wan yê hevbeş ku li gorî Asîtanayê hatibû danîn di pileya yekem de şerê terorê û çareserkirina pirsên mirovî û dabînkirina rewşekê ji bo vegera penaberan bo Sûriyê hate gengeşekirin. Serbarî ku her du aliyan di hevdîtina xwe de li ser rewşa Sûriyeyê niha û piştî vekişana hêzên Emerîkî rawestiyane. Roja înaborî jî di kongreyekî rojnamevaniyê hevbeş de navbera Lavrov û hevşanê wî yê Urdunê Eyman Safadî de Lavrov gotibû ku Mosko li proseya Tirkiyê Rojhilatî Feratê li Sûriyê ya çaverêkirî temaşe dike ku ew prose ji bo jinavbirina terorê û yekbûna xaka Sûriyê û vegerandina desthilatdariya wê ye. Herwiha amaje kir ku zehmet e armancên Amerîka li Sûriyê werin têgihiştin û Amerîka her dem sozên xwe cîbicî nake. Daxuyanî ku beriya niha Amerîka soza derketinê ji devera El Tenef li Sûriyê kiribû, lê ji wê biryarê xwe vegerand. Ji aliyekî din ve Sergî Şwîgo, wezîrê berevaniya Rûsyê ku li gel hevşanê xwe yê Tirkiyê Xelûsî Akar di wê civîna Rûsî-Tirkî de beşdar bûn, got ku di wê civînê de rewşa parêzgeha Idlibê jî hatiye gotûbêjkirin. Rejîma Esed li Şamê însiyatîveke erebî qebûl kiriye û nêzîk derencamê wên yên siyasî dê zelal bibin ku dê rola Tirkiye û Îranê di doseya Sûrî de lawaz bike û roleke mezin bide welatên erebî. Rejîma Sûriyê însiyatîveke erebî qebûl kiriye û nêzîk derencamên wê yên siyasî dê zelal bibin ku dê rola Tirkiye û Îranê di doseya Sûriyê de lawaz bike û roleke mezin bide dewletên erebî. Xalid El-Mihamîd, cîgirê berê yê Serokatiya Desteya Sûriyê ya Danûstandinan, doh ji malpera Îlaf re eşkere kir ku Dîmeşqê însiyatîveke erebî jêr hatiye pêşkêşkirin qebûl kiriye. Beramberî wê dê kursiyê Sûriyê di Komkara Erebî de li gorî wê rêkeftinê dê ji rejêmê re were vegerandin, tekez kir ku rêkeftineke giştî li ser wê yekê heye. Herwiha El-Mihamîd got jî ku hejmarek welatên erebî dê pêwendiyên xwe bi rejêmê re hin bi hin vegerînin wekî berê, Piştî ku welatê Îmarata Erebî roja pênşema borî pêwendiyê xwe vegerandin û seredana Şamê kir. El Mihamîd serbar kir ku vegera pêwendiyan di çarçoveya hûrguliyên rêkeftinekê de ku tê de avakirina destûreke Sûriya nû, hebûna opozisyoneke niştimanî li gorî erêkirina welatên Erebî ve di çarçoveya guhertineke rasteqîn de beşdarkirina hemî pêkhateyên Sûriyê tê de di paşerojê de hatiye ku armanc jê ew e ku rola herêmî ya Îran û Tirkiyê lawaz bike û rê li ber wan were girtin. Cîgirê berê Serokatiya Desteya Sûriyê ya Danûstandinan Xalid El-Mihamîd tu zanyariyên zêde li ser hûrguliyên wê însiyatîvê ango destpêşxeriyê eşkere nekir û ne jî got eger Omer El-Beşîr serokê welatê Sûdanê ew însiyatîv di seradana xwe de bo Şamê pêşkêşî Esed kiriye yan na? Jineke Sûrî li Urdunê digel du jinên Urdunî xwaringeheke delivery di nava mala xwe de bi hev re ava kirine. Di riya vê xwaringehê de pêdiviyên jiyana xwe peyda dikin û zarokên xwe yên ku nexweşiya penceşêrê bi wan re ye çareser dikin. Bi tenê sebr û hîviyê ev jin gihandine hev. Xwaringeheke delivery di nava mala xwe de ava kirine. Piştî ku di riya çareserkirina zarokên xwe re ji nexweşiya penceşêrê hev nas kirine. Di nava wan de jî jineke Sûrî heye. Jê re dibêje dayika Teqiya hatiye Urdunê ji bo çareserkirina keça xwe ji penceşêra mejî. Di riya çareserkirina keça xwe re. gihişte van her du jinên Urdunî. Her sê bûne heval û hevaltiya wan li ser bingeha avakirina projeyeke piçûk e. Ew jî xwaringeheke dilîveriye û daxwazên xelkê ji xwarinê bi cih dikin. بنتي عندها متطلبات كتيرة غير العلاج. Ji bilî çareseriyê keça min gelek pêdiviyê wê hene. Divê vegere dibistana xwe. Hevjinê min jî nexweş e. Kes nîne me xwedî bike. Her du jî hewceyî guhdan û piştevaniya min in. Her sibeh ev jin dicivin ji bo amadekariyên karê xwe bikin. كون انه همنا واحد. Em bîne ji xwişka nîzîktirê hev, xem û xeyalên me yek in û em gelekî heval in û dilê me li ser hev e û xemên me yek in û me gotibî ji berî salekê em ê dest bi projeya xwe bikin lê ji berî sê mehan me dest pê kiriye. Hikûmeta Urdunê di vê dawiyê de rê da Sûriyan ku ji bo xwe kar di nava mala xwe de bikin û ev biryar dê gelekî bandoreke zindî li ser gelek kesan bike ji ber ku gelek pîşe li pêşiya karkerên ne Urdunî hatine girtin. أنا يعني بالنسبة لإلي. Bo nimûne, hevalê min bi min re ne û em ê dest bi projeya xwe bikin, ew jî projeya xwaringeheke navmalî ye û ji bo dilêveriyê ji malê ye û em dê muleta fermî ji bo karê xwe derxînin. Sipas ji bo Xwedê, rewş pêşiya min û hevalê min xweş kiriye. Di vê malê de berhemeke xumalî derdikeve û sê malbat debara xwe pê dikin û çareseriya zarokên xwe ji nexweşiya penceşêrê dike. Derketina biryarekê ku rê bide penaberên Sûriyê di nava malên xwe de kar ji bo xwe bikin dê gelekî alîkariya wan bike. Penaberên Sûriyê hêviya derketina rênmayên taybet yên vê yasayê ne ku Wezareta Plandanan û Alîkariya Urduniya Navdewletî û Komîsyona Penaberên Ser Netewên Yekgirtî ve derdikeve. Biryar taybet e bi penaberên Sûriyê li Urdunê û rê dide avakirina projeyên karên malê bê ku pêwîstiya wan bi hevparekî Urdunî hebe û milketa wê sed sedî ye. يكفي أن نحول هذه الأسر. Bes e ku mirov bikare xêzanekî penaber hewcedar bigore û bike xêzanekî ku ji bo peydakirina pêdiviyên jiyana xwe pişt bi karên xwe girê bide. Digel vê projeya kêmkirina alîkariyan ya ku sal piştî salê ji aliyê Neteweyên Yekgirtî ve kêm dibe. Ev yek jî tiştekî pir giring e û dê gelekî alîkar be ji bo dabînkirina jiyana van penaberan wan biparêze. Vê biryarê rê daye penaberan li kampên penaberên Sûriyê li Urdunê ku kar di nava malên xwe de bikin di hemû warî de. Guhdar û şopînerên me hêja bultena me bi dawî hat. Spas bo şopandina we. Her şad bin.